FM. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, carek di mora min Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji Radya Bûyer FM 103.5 ji bajarê Qamişlo hûn bi xêr hatine. Bernameya me bernameya Wêjename bernameyek heftane ye. Her hefteyê mêvanek li vir amade dibe. Em derbarê nivîsên wî, berhemên wî, xebata wî di vî warî de dixebite. Em ser diaxivin û em vê sohbeta xwe ji ber jî parve dikin. Belê guhdarên hêja, hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr heftê êvarî bi me Qamişlo li me guhdar bikin. Her wiha hûn dikarin ji me re binivîsînin û têkildar bin jî, nirînên xwe jî bidin di ser riya Rûpela me Facebook, Bûyer Press slash Arabî, her wiha nimra WhatsApp 0938 180 814 û nimra erdê 429 101. Rûpela Facebook, Bûyer Press slash Arabî, nimra WhatsApp 0938 280 814, her wiha nimra erdê 429 101. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM wek her car ta ku em û hûn mêvanê xwe nas bikin, em bi hev re li vê rapora han temaşe û guhdar bikin. Di sala 1955an de li gundê Til Eylûnê ku girêdayî ya bajarê Dirbêsiyê ji dayik bûye. Lê piştî sê salan vedigere gundê bav û kalan li Bakurê Kurdistanê ku bi navê xwe Tezyan e û li wê deverê jiyana xwe berdewam dike. Di salên şêstî de li gundê xwe û li dibistana Kurdî fêrî zimanê Kurdî dibe. Di heman dibistanê de ku derdora 50 feqeyî lê dixwînin, fêrî zimanê Erebî û serf û nehw jî dibe, her wiha di ber re fêrî zimanê Tirkî jî dibe. Dibistana navendî û amadayî li bajarê Midyadê xwendiye, dûre ketiye nava tevgera siyasî û şoreşgerî de. Di sala 1980 de bi sedemne siyasî li ser rêya Wêranşehrê tê girtin û 27 mehan di zindana Diyarbekirê de dimîne. Piştî ku ji zindanê Roha dibe yekser derbas dibe Başûrê Kurdistanê û beşdarî Şoreşa Gulanê dibe. Lê piştî şikestina şoreşê û belavbûna hevalan ew jî bêçar dimîne ku vegere Rojavayê Kurdistanê û li Amûdê dest bi karê xwe yê wêjeyî û nivîsî bike. Tenê du salan dimîne û dîsa vedigere Başûrê Kurdistanê û ta sala 1995an dimîne. Dûvre yekser berê xwe dide Stenbolê û di rojnameya Azadiya Welat de weke edîtor ta hejmara 63an de dixebite. Di sala 1997an de dest ji karê rojnamegeriyê berdide û mîna peymangehek piçûk û taybet bo fêrbûna zimanê kurdî vedike û ta sala 2001ê berdewam dike. Di sala 2002an de kovara Tîroj bi zimanê kurdî û tirkî bi çapê tirkan re derdixe û careke din weke edîtorê beşê kurdî dixebite. Piştî salekê vedigere Başûr û du salan li Wezareta Rewşenbîrî kar dike. Dûvre careke dî berê xwe dide rojnamegeriyê di malperên mîna Pop Media, Aras, Aka News û Rûdawê de dixebite. Dibêje min ji sala 1977an de helbest û gotar nivîsiye û derdora dîwaneke wî destnivîs heye. Gelek wergerê wî hene lê tu tişt nehatine çapkirin, ji wan jî ev in. Bi kurdekî re axaftin, Reşo herêma Talanê, komek helbestên Pablo Neruda, komek ji helbestên Lorca, ferhengek kurdî ku nêzî 80,000 peyvî di nava xwe de dihewîne. Her wiha wergera dîwana helbestvan Ehmed Arif ji kesera te min piran kevnar kirin. Nivîskar Dildarê Şeko bavê sê zarokan e û li bajarê Qamişlo dimîne. Ew dibêje kêlîkek ji jiyana min boş neçûye, jiyana min romaneke dirêj e. Ji pênc saliya xwe ve û li dibistanên kurdî fêrî ziman bûye. Ji 33 sala vir de bi awayekî akademîk li ser wî zimanî dixebite. Ferhengek amade kiriye ku bêtir ji 80,000 peyvî di nava xwe de vehewandiye. Lê heta niha çap nebûye, gelo çima? Ew dibêje ez dikarim bi hêsanî bi zimanê kurdî bilîzim. Tevûlo jî cihê xwe di warê zimanê kurdî de cihekî guncaw negirtiye, gelo ew jî çima? Ji salên notî de bi dehan konferansên zimanê kurdî li dar dikevin, lê heta niha ti encam wernegirtine. Pirsa me jê re ew jî çima? Ev pirs û gelek pirsê din îro mêvanê xwe li stûdyoyê, nivîskar, lêkolîner û zimanzan Dildarê Şeko em ê pê re guftûgo bikin. Tu bi xêr hatî mamoste Serçava. Spasiya we dikim. Gelkî bi xêrê Serçava. Berê birêz Dildar wek me got di raporê de te yek kêlîk ji jiyana xwe boş bernedayî. Gişt kar û xebatê de. Û tu dibêjî ji xwe romana jiyana min romaneke dirêj e. Ji bo vê yekê em nema zam ku em ji ku dest pê bikin, gelo ji romanê, gelo ji çîrokê, gelo ji helbestê, gelo ji ziman yan ji ragihandin û rojnamegeriyê em dest pê bikin. Lê em ê hewl bidin ku em derbarê ziman de bêtir terkîz bikin, em ê li ser guftûgo bikin, li ser biaxivin bêtir. Pêşî çima Dildarê Şeko bi ziman ewqasî mijûl bû? Çima ne çikî din? Ev cureyê me got ne helbest, ne çîrok, ne roman. Çima ziman? Ji ber ku di jiyana miletan de ziman yan yani beşê herî girîng e di jiyana miletan de. Çunke yek ji sedemê miletbûnê ziman e. Heger hat ziman tune be, zimanekî yekgirtî tune be, zimanekî ku bersiva zeman û mekan nede tune be, ew milet jî nayê hesêb milet. Ev ya heye. A dua heger em li tarîxa xwe, li mêjiya xwe, raboriya xwe kavak em temaşe dikin, em lê digerin ku em bibin dewletek, em bibin tiştek, miletek. Lê ji bo ku em karibin bibin dewlet, çunke stûna dewletê, çar stûnê dewletê hene. Dewletbûnê hene, ê dewletê hene. Ew her çar stûn kîjan in? Yek jê yasa ye, ya di dua leşkerî ye, ya siya parlamento ye, ya çara jî ragihandin e. Di vir de ev her çar stûn ew bi xwe bi stûneke bingehîn ve girêdayî ne. Hîm e. Hîmê van stûna, hîmê van stûna ziman e. Eger hat û zimanekî yekgirtî, zimanekî ku bersiva zaman û mekan nede, gava ku tune be, wekû îro em bi çavê xwe dibin dê em ê xwedî ragihandineke bêserûber bin. Em ê xwedî ragihandineke siyaseteke gelekî kêm wekû em anha dibînin, em ê xwedî siyaseteke wisa kêm bin, kêmketî bin. A dinê jî em ê her. Yanî yekbûnek wê di nav me de çênebe, konferansek wê durist nebe çunke ziman girîng e. Tiştê ku me bigihên hevdû ziman e. Tiştê ku hemî aliyên siyasî bigihên hevdû zimanê kurdî ye, ziman e. Çunke hevbeş e ev ê ya. Malê me hemiya ev e û em ê li ser vê bingehan em ê. Ji ber wê çendê min ev tiştana dîtin û min girîngî da zimanê kurdî. Ev girîngiya ku min da zimanê kurdî ez bi xwe gelekî tê de ez kêfxweş im. Ji ber çi? Ji ber ku merev gava ku di beşekî jiyanê de merev dibe hunermend, şareza dibe, êdî merev zewqekê jê distêne, zewqek taybet merev jê distêne. Anha gava ku ji heftiyê carekê ez li ser zimanê kurdî gengeşê nekim, ez tengav dibim. Yanî psîkolojiya min têk diçe. Yanî gava ku li mêvanekî digerim ku bê ba min û ku em li ser ziman em bipeyivin. Ez ciwaniya zimanê kurdî ez derxim pêş berî wan a. Heta roja îro ciwaniya zimanê kurdî derneketiye gorepana siyasî, gorepana jiyanê, jiyana kurdewarî. Heta roja îro. Yanî erê hinek bi kurdî dipeyivin. Ew bi xwe ne kurdî ye. Ew bi xwe ne kurdî ye. Anaka hûn hemî dipeyivin. Hûn kurdî dipeyivin. Bes ev e ne ew kurdî ye, ew kurdî ye ku em îro ez dixwazim derxim gorepanê. Ew ne ew kurdiya ye. Kurdiyeke gelekî bêserûber e. Kurdiyeke şikestî, lawaz û kurdiyeke ku bi mantiqê erebî, farisî û tirkî tê de wekî erebî dibêjin museyter, zal e li ser. Dîksiyona Kurdê ku dipeyivin îro bi kurdî dîksiyona wan jî têk çûye. Fonetîka wan jî têk çûye. Ji ber wê çendê zimanê kurdî îro wekû sêwî maye. Mîrateke sêwî ye, bêxwedî maye, bê dayik û bav maye. Çunke kesekî ku pê kar bike bi duristî tune ye. Ev ya jî gelek astengiya li pêşberî me, li pêşberî me jiyana di jiyana me ya rojane de derdixe pêşberî me. Ev tişta ye. Belê tu dibêjî ev kesê em bi zimanê kurdî diaxivin û ne bi kurdî diaxivin. Gelo em çi diaxivin? Belê peyvê Sedem sedem çi ne? Belê peyvê wek kurdî ji ber çi yanî binêre aneka vay ez jî dipeyvim bi kurdî û hûn jî dipeyvin bi kurdî. Bes Cudahî di navbera wan de. Belê cudahî heye çunke anha tu bixwazî nexwazî gava ku ez kurdî dipeyivim anha bi te xweş e. Helbet. Ê lê gava ku hûn dipeyivin bi min ne xweş e. Bi min giran e. Belê bi min giran e û şikestî tê. Çima? Çunke hûn ne kurdî ye. Erê peyvê kurdî hûn pê kar dikin. Bes tiştê ku hûn dibin yanî ya zengiloka we de dengê erebî derdikeve, fonetîka erebî derdikeve yan ê hineka wekû bakuriya wan ê tirkî peyve. Bo nimûne ez Wê yekê hest dibe. Belê ez hest dikim wî tiştê hanî. Bo nimûne li vê dera yan jî li bakur. Li bakur gava ku ji mir digotin mamosta telefona xwe ka telefona xwe bidime. Min digot binivîsêne 0505 digot tu çi dibêjî mamosta? Ez çi bibêjim? Dikuz dikuz ji wan bêj. 0505 te dê pê diçe. An hal vê dire. Ji min dibê ka telefona te. Ez telefona xwe ji me rê ez didim wan. Kurdî. Ez dibên 0992 ez dest pê dikim 134 wanê wanê. Walla mamosta. Tis'a tis'a û nê û nizam çi wanê dihere. Yani ev çi ye di vir de? Ev şikestineke derûnî ye. Ev şikestina derûnî dibe sedemê têkçûna fonetîka te û dîksiyona te û mantiqê te yê ziman. Çiqa tu kurdî bipeyivî jî êdî ne kurdî ye. Çunke tamsar e. Ew jî vedigere. Belê vedigere mantiqê xwe yê esasî, bingeha xwe. Kî ye bingeha wî ya tirkî ye, erebî ye ya farsî ye. Belê çanda wan e. Belê vedigere wê ya. Ji ber wê çendê ez dibêjim cudayiyeke gelekî mezin heye. Belê. Belê. Me di raporê de behsa ferhenga te kir. Ku te ferhengek amade kiriye û em bêjin belkî 80,000 peyv navê xwe dihewandiye. Te lê mixabin ta niha em bêjin ser refkayê toz girtiye. Te li Silêmaniyê hewl da ku çap bike. Belê. Derfet nebû. Belê. Niha te li vir jî li Rojava te wek hêvîk heye got çap bike. Ew giya ku dekê ew çi rewşa wî? Berê xwe bidê nûke yanî me got. Ji ber çi? Anaka ji ber ku partiyên siyasî, partiyên me yên siyasî ku hene. Hemî hemî bê îstîsna, bê awarte, bê awarte hemî ji berjewendiya niştîmanî û ji parastina nirxên niştîmanî bêhtir, bêhtir berjewendiya xwe ya taybet diparêzin. Berjewendiya xwe ya taybet diparêzin. Ew berjewendiya wan î taybet dibe sedemê gelek têkçûna gelek tiştên me yê bingehîn. Dibe yek, dibe sedemê têkçûna yekîtiya me. Dibe sedemê têkçûna nirxên me. Hemî şaz dibin tiştên me. Hemî berovacî dibin, pêçane her kes li gor mantiqê xwe nirxên kurdî dinirxîne û dide pêş. Erê, benê xwe bidê. Min çend nêzîkî 15 sala pêşmergetiya min heye û ji bingeha xwe de yanî ji biçûkaniya xwe de el gundekî mezin bûm, gundekî kurdewarî mezin bûm, gelekî folklorîk û gelekî gelekî ji alî folklor ve zengîn. Devera Devera Surguçiya, Surguçiya navbera Diyarbekir û Mêrdînê de ye. Erê. Ez bi wan tiştan û wê demê televîzyon melevîzyon tune bûn, tiştekî wisa tune bû. Hemî ode bûn, bi şev mesela payîzî xelkê qûtê xwe radikir, rezmezê xwe radikir, îcarê ji xwe re heta berf diheliya biharê wana li oda bûn. Civat bûn, ode bûn. Civat bû. Ez li wan civata mezin bûm. Ez li wan civata ne mezin bûm. Piştî wêna min medresa kurdî jî min xwend. Bes her çende me bi erebî dixwend bes dihat tercumekirin bo kurdî bo me. Dibistana te Belê, belê, belê. Dihat tercumekirin bi kurdî me dibistin. Dibistana fiqa bû. Belê a fiqa bû yanî fiqê Serf û nehw. Belê gundê me pir bûn. Yanî te got 50, 50 bêhtir jî bûn heta 60, 70 salane fiqê gundê me çêdibûn. Gundê me mezin bû. Gundekî boş bû. Tizyan. Belê tizyan. Erê. Di vê rê de ez dixwazim vêya bibêjim. Ji biçûkanî de ewa min î ziman hebû. Ez xweş û di mala me de, di mala me de heta roja îro birê min, kes û karê me wana di malê de, di nav xweyî de esla, hergîz bi zimanekî dîtir nedipeyivîn. Ji kurdî pê ve. Belê, ji kurdî pê ve bi zimanekî dir nedipeyivîn. Yan gelekî şerm bû, şermezariyek bû ku di mala me de bi zimanekî din, yan tirkî di nav zimanekî din em bipeyivin, bi xwe bi xwe di nav xwe de. Îja piştî ku ez derketim derfet çêbû bo min. Çendê min li pişta min bû, deftera min tê de bû, gund bi gund em digeriyan. Di salên? Di salên 82 pê ve. Di dua pê ve. Belê 82 pê ve. Gund bi gund her gundekî ku em diçûnê min ez guhdarekî baş bûm û min dixwend jî berdewam. Her peyveke vanê ku berû mirinê diçûn ji cihê xwe şemitîne, ewan peyvana min ji devê gundiya min digirt û min dinivîsand. Di vêya bi sala min ev tişta kir. Di vir de ez dixwazim vêya jî ez bibêjim, aneka gelek peyvê ku hûn pê kar dikin îro, ewan peyvana ew bi xwe çûbûn, ber bi mirinê ve diçûn. Ewan peyvana hemî min ji nav xelkê gund ji çiya min kom kirin û min bi zanayî ewan peyvana di gotarên xwe de û di kar û barên xwe yê nivîskî de bi kar anî û min derxist piyaseyê. Bo nimûne Azadiya Welat got, berî Azadiya Welat welatê me derdiket. Belê ez di welatiya di welatê me de dixebitîm. Ez di welatê me de rûpelê dawî de her hefte heftane 32 peyv derdiketin. Ferhengok. Wan ew wan peyvana hemî min di wê rê de min nivîsandin. Bi heftane her heftê 32 peyv min dida wê dira. Anha hûn wan peyvana hemî ew peyvana bi xwe mirî bûn. Mirî bûn ewan peyvana. Me anî wê dê me zindîn kir di vir de. Erê. A dinê di vir de me wekû hevala hinek gelek hevala ku diherin li Ewropa ew disekinin û ferhenga amade dikin. Yanî ferhengê çawa dikin? Ferhengê beramberî mesela ê Tirkî beramberî Tirkî dikin yan ji beramberî Fransî dikin yan beramberî Swêdî dikin van tiştana dikin. Ew bi xwe ferheng karekî resen e. Ferheng li cihê xwe, li cografya xwe tê amadekirin. Eger ne li cografya xwe bê amadekirin ew ferhenga hanê wê nikaribe karûbarekî dirust bide. Em ê berdewam bikin behsa ferhengê mamoste bes telefûnek me re heye em lê vegerînin. Êvar baş. Êvar baş. Ser çava. Wê jina me. Milkî bi xêr. Bi rastî ez destpêkê. Kî min rê? Lorîn. Ser çava. Ez dixwazim spasiya we ser vê bernameyê bikim bi taybet ev mêvanê hêja. Ser çava spas ser jî. Mamoste Dildar mamostekî dema ku mirov dibe mamoste Dildar bingeha kurdî û peyvên kurdî û dîroka kurdî giştê Tira xistin li çavê merov. Tê vegerandin yanî. Dixwazim destpêkê silavê lê bikim disa dengê min Deng dibihîze. Ser çava dibihîze. Lorîn, ser çava. Bi rastî di pirsê min ê sereke hebûn hîn kesî heta ana yanî bersivik bi zanebûn nedayî ku Rehet nekirine. Em karibin li ser bingehekî kurdî û paqij û zelal hem malbatê xwe ava bikin, hem miletê xwe ava bikin, hem civaka ava di hezar sal hatî çewsandin bi zimanê xwe, bi dîroka xwe ke em karibin belkî em karibin bi vî zimanî em dewlemend bikin yanî. Pirsa yekemîn kesî yanî kurd çima ji zimanê xwe nê kurdî direvî yanî? Yanî li ku be herdem bersivê wana dibe encama koletiya hezar salan in, ma ev hezar salan bûn çi? Yanî bingeha a a a sereke ji avakirina mirovan ku ew derûniya xwe bi zimanê xwe, hestê xwe yanî xwe bi zimanê xwe paye dike, xwe poz bilind dike. Tenê Kurd bi zimanê xwe dûr dikeve. Yanî dibê em ê bi zimanê desthiledara, bi zimanê êgo dagirkera, bi zimanê kê be em ê xwe pê hilkişînin, em bi zimanê xwe em yanî ne li koka wê digerin, ne peyvik peyvik heger yek bixwaze peyvekê Li ku hatiye dîtin, ev peyv çi guhertin ketiye dê çend got ji bingeha vê peyvê çi ye? Yek meraq dike carna ku zanibe ev peyv ji ku hatiye. Kurd ev tişt li cem hemû zimana ev meraq li cem çêdibe tenê bi kurdî çênabe. Ev pirseyekê. Ev pirsgirêkek yanî bi rastî me dixwaze belkî ev kesê pispor di ziman de wek mamoste Dildar karibe vê bersivê bide. Belê pirsa te çima kurd zimanê xwe direvin? Adê di wa. Heger yanî ev ev yekîbûna bikaranîna peyvan yanî heger peyvik carna li cihekî mamoste ana anî ziman coxrafiya a ku kesê ku tê jiyan dikin ew tê dijîn ew coxrafî ew dihêle ku bikaranîna vê peyvê bi çi rengî bî yanî em em ê çawa karibin bi fehrengekê bi yek yanî em yekbûnekê çêkin di va peyva de yanî heger westandin li başûr bi rengê westandinê bi li hersî perçeyê Kurdistanê jî bi vî rengî tê bikaranîn. Li cem me em ê em pêwîstiya me bi vê yanî komek peyva hene ku peyvek tenê yek yek yekîtiya va peyva û bikaranîna wa di hevoka de û yek bikaribe Piştrast zarokê xwe fêr bike yanî yek zanibe ne piştî heyvekê ya piştî salekê dibê wela layê min ya keçika min ev ev gotina hanê hatî guhertin ev ev vî ziravî wilo tê bikaranîn wilo tê vî tê karanîn yanî hîn qelsbûnek di amadebûna hîn kesê ê ku ferhenga çê dike nizane pîvanê ferhenga çi ne yanî. Yanî tenê bes wa peyva kom dikin û dixin pirtûkekî de û wê pirtûkê saz dikin. Pirsa te a dua ew e. Ew e û ez gelekî gelekî kêfxweş im ku min dengê mamoste Dildar bihîst. Spas mamoste Lorîn ser çavan gelkî bi xêr e. Min di xêr û xweşiyê de. Spasiya Lorî Li pirsin balkêş kirin. Rast e. Çima Kurd zimanê xwe direvin? Belê Kurd çima ji zimanê xwe direvin? Her tiştekî ku ji aliyê însana ve neyête zanîn, Însan ne mecbûr e her wî tiştê hanê bi dûv de here. Ew tiştekî suriştî ye vêya. Tiştekî suriştî ye. Ji wek gava din jî min got kurd bi zimanê xwe nizanin. Erê dipeyivin. Dipeyivin lê nizanin. Ew bi xwe bi zimanê xwe nizanin. Anûke di vir de ez dixwazim vêya bidim xuyakirin. Kurdî zimanekî hatiye ew bi xwe hatiye tesnîfkirin, çînçînkirin. Lê heta niha ev çînçînkirina hanê li ser kaxizê nehatiye dariştin. Heta niha derneketiye gorapana jiyanê. Ev tişta ye. Berê xwe bidê. Çînçînkirina peyva me got di vê dê de. Gelek peyv hene wek bi erebî dibêjinê mifredat. Gelek peyv hene. Bes ew peyvana heta roja îro ew bêjena li ser bingeheke etîmolojîk cihê wan nehatiye destnîşankirin. Her kesek û ji aliyê xwe de pêk kar dike. Her kesek li gor daxwaza xwe wateyê lê bar dike. Wateyê lê bar dike. Ev ya jî dibe sedemê aloziyê. Aloziya ziman. Ew ê kî vê aloziya hanê rake? Mekanîzmake dewletê jê re lazim e. Ev mekanîzma dewletê ji ber wê çendê min gotin partiyên siyasî heta roja îro evan tiştan ji xwe re nekirine kar. Erê, yanî diviyabû partiyên siyasî gava ku ketin îqtîdarê diviya te ev tiştê hanê ji xwe re kiribana kar. Saziyeke bi rast û durist e. Niha çi kirine? Saziya çê dikin bi wî navî. Çê dikin û bêdeng dikin. Saziya bêdeng dikin. Bes dengê xwe neke va ê me heye me çê kiriye û a ji wer perê we perê xwe jî bixwin lê deng ji xwe neyêne. Erê, ha evî tiştê hanê heye îro di jiyana me de. Ji ber wê çendê kurd çima bi zimanê xwe ji zimanê xwe direvin? Yek, heta roja îro zimanê kurdî nehatiye berhevkirin. Du, heta roja îro peyvên zimanê kurdî bi cihê xwe nehatine rûniştandin. Û em karin bi van tiştana zêde bikin, gelekî bi ser de herin zêde zêde bikin van tiştana. Ji ber wê çendê wexta ku tu nayête zanîn, wexta ku neyête famkirin, tu li vê dera, mes bo nimûne tu li vê dera tu dibêjî xweza, ji dua şûna tebîetê tu bi kar tênî. Bes tu herî nav hewramaniya wan e xweza ne tebîet e, xweza surişt e, pardon, xweza feza ye. Erê. Û tu li vê de tu xwezayê li şûna Hewraman suriştê bi kar têne. Tu li şûna surişta Hewraman tu li vê de tu xwezayê bi kar bênî. Ev e bû çi? Ev e bû ji hevketinek. Çê nabe. A di du mesela tu bikî peyva ku bi sedsalan e, bi hezarsalan e, peyva gerdûn ku ji kewkebê re tê gotin. Erê ji kewkebê re tê gotin û navê wê li ser e gerdûn e. Tu rabî gerdûnê tu bikî kewn û tu li şûna gerdûnê jî tu gerestêrekê tu çêbikî tu. Tu peyveke çêkirî tu bênî tu. Ev e ya jî dibe alozî, dibe arîşe dikeve jiyana me. Îro ro di ragihandina kurdewarî de a hemiya bê îstîsna, bê awarte her televîzyonek, her bêjerek serbixwe bûyî zimanzanek, bûyî saziyeke ziman. Te zanî her bûyî saziyeke ziman. Ji ber çi? Ji ber ku bêxwedî ye. Bêxwedî ye. Ev mîratahanê bi sîwî ye, bêxwedî ye, bêkes e. Her bêkes e. Her kesekî ku tê ji xwe re li gor dilê xwe pê dilîze. Ji bo perê xwe qezenc bike, ji bo quretiyê xwe pê bike, tê karê xwe dike pê û dire. Yanî vê nasnama hanê a nasnama kurdî ji aliyê geleka ve ji di berjewendiyên taybet de tê bikaranîn nasnamaya kurdî. Heta di warê siyasî de jî ev ê tiştê hanê heye. Mixabin. Mixabin ez dikarim vêya jî ez bibêjim. Ji ber wê çendê em dibêjin çi? A di do yekgirtina ziman ferhenga çawa? Ferhengek çawa ji me bo me pêwîst e? Ev ferhenga ku ez dixwazim ez çê bikim, ez dixwazim ku ez çê bikim, berî her tiştî rêxweşkirina standardîzekirina zimanê kurdî ye. Çunke wê kurdî kurdî be. Wê ji hemî zarava bê. Ew peyvên ku di kurmancî de di kurmanciya jorîn de tune ye, ji kurmanciya jêrîn ez ê bênim beramberî wê dênim. Ew peyvê ku di kurmanciya jêrîn de tune ye, ez ê ji a jorîn bênim telî dinim. Ew kurmanciya rohilat û kurmanciya navîn ez ê vana hemiya tevlî hevdu bikim, beramberî hevdu bikim. Ez beramberî hev dikim van tiştana û ji layê etîmolojîk ve her peyvê li cihê wê dim rûniştandin. Her peyvek li cihê wê ê rûniştî be. Çê nabe, peyvên ku anaka her saziyek wexta ku tu dixebitî li vê de pêdiviya te bi peyva çêdibe. Bêyî ku tu koka peyvê bizanibî, bêyî ku tu lê bigerî ka ev peyva heye yan tune ye tu ji xwe di serê xwe de tu difikirî û tu peyvekê tercûme dikî tu beramberî peyveke erebî, peyveke tirkî, peyveke farisî tu tercûme dikî û tu tênî tu dibê a ji te re zimanê kurdî. Ez ê çawa ji vî zimanê hanê hez bikim? Ew kîjan însana xwedî zewq ji zimanekî wanê hez bike? Tune. Ne maqûl e yanî ev tiştê hanê. Ha peyv heye. Peyv heye. Li şûna ku lê bigere xwe pêr biwestêne. Ew ê her li ser masa xwe rûn, mala xwe rûnê bi telefona, bi înternetê bipirse. Vê peyva han çi? Mesela pirsgirêk. Baba te pirsgirêk ji ku aniye ji min re? Pirsgirêk di tarîxa miletê kurd de, a zimanê kurd de girêk di bi hezara peyvê kurdî hene. Girêk ne paşgir e, peyvê neafirêne. Neafirêne. Bi girêkê tune. Girêk ne paşgir e. Ne paşgir e, peyv ne peyvçêker e. Belê ne peyvçêker e. Bes ev ji ku hatiye? Çunke di tirkî de sorun heye. Sorun, soru û un heye. Mişkile yanî. Te zanî, e mişkile, e te zanî heye. Di vê rê de ew ê ku ev tiştaya derxistin, ev peyvahanê derxistin, di sala 87 de derxistin, li Ewropa derxistin, govarek derdiket bi navê Sosyalîst bû çi bû tiştekî wanê. Erê, derxist beramberî sorun çunke sorun gelekî tê bikaranîn di lîteratora tirkî de, di jiyana rojane a tirka de. Soru çi ye? Soru pirs e. Pirsa xwe danî li vê derê. Ê baş e ew unehanê çi ye? Em ê unehanê bên çi? Kam girêkê pê vekin? Girêk vekir ev e çi? Baş e pirsgirêk te çê kir. Te arîşe bi ku davêt? Te doz bi ku avêt? Te kêşe bi ku avêt? Te girift bi ku avêt? Te sê çar peyvên resen. Amade. Amade. Serê xwe. Belê. Kurdî. Te te ewana hemî mirandin, te ji min re pirsgirêkek çêkir û bi seda peyvê bi vî rengê hanê. Vî rengê hanê. Îro bi seda peyv ji cihê xwe şemitîne. Ne li cihê xwe de tên bikaranîn. Di ragihandina me de ez vî tiştê hanê dibêjim, di her derê de ez dibêjim. Ji ber wê çendê, ji bo ku yekgirtina zimanê kurdî binêre. Ji ber çi ez dibêjim ne ji xwe re nekirine derd? Partiyên me yê siyasî bê îstîsna hemiya ez dibêjim ji xwe re nekirine derd. Min proja xwe da hikûmeta Silêmaniyê. A ferhengê. Belê belê. Min got divêtin ku ferhengeke etîmolojîk bê amadekirin. Sal? Sal 2005. Belê. Min got divêtin ku bête amadekirin, bersiva min nedan. Heta yekî ji wan e ji min re got çi? Berpirsekî yekîtiyê. Got kak Dildar, min got çi ye? Got kirmancî ser û wiha henekê xwe pê kir. Got kirmancî ser û ji xwe têk çûye. Mirdî ye. Pêwîst nîye zindî bikin. Erê ev gotin ji min re kir. Ev bersiva min bersiv da min. Ne mesela nerîna wî ye. Ev e nerîna partiyeke siyasî ye vê ya. Endamê mektebeke siyasî ye, berpirsê ragihandina partiyeke siyasî ye. Vê gotina hanê dibêje û ev ya di jiyana xwe de rojane de bi kar tênin. Mesela Kurdistanê nû ye derxistibûn, Kurdistanê nû de qedexe bû ku Behdînî bê nivîsandin. Erê, ha ji ber wê çendê em dibêjin yanî şovenîzmeke mehellî heye. Ew şovenîzma mehellî çi ye? Ji lewazbûna me yê kesatî tê. Derûniya me şikestiye di vê rê de. Em xwe beramberî xelkê gelekî kêm dibênin û beramberî hevdu em xwe şêr dibênin. Ji xwe li wir çap nebû li Silêmaniyê. Niha projeyek heyî te pêşkêş kirîn. Bersiva min jî neda. Bersiva min neda. Ez hatim bi hikûmeta Hewlêrê mamosta Felaketîn Kakeya wan de hazir bû. Ez hatim bîro rûniştim. Got Dildar got tu gelekî tiştekî gelekî baş dibêjî bes ê ku ji te fam bike tune ye. Got kes bersivê nade te. Û bersiv nedan min bi rastî. Îro ev e serê du meha, serê du meha min pêşkêşî proja xwe, eynî proje min pêşkêşî liba min min rê we da belkî. Desteya Çand û Hunerê. Desteya Çand û Hunerê dane. Ev e du mehê wan hîna bi li min negeriyane. Hîn bersiva min nedane. Ew jî çi dibêjin ji min re? Dibê divê tin ku bi hevala re em cîkê ez şil hema li ba xwe em kursiyekî masakê bidin te. Ez karekî dikim. Ez ê miletekî zindî bikim. Ez ê zimanekî dênim, ez ê biafirênim ku îlel ebed her û her ev zimanê hanê ji min re em ê kursiyekê li ba xwe dênin û em ê hinek hevalê xwe jî dênin dora te û yanî di bin kontrolê de. Te zanî ziman. Belê belê. Ê baba evan tiştê ku ez dibêjim heta roja îro ew kadroyê niştîmanî, ew kadroyê niştîmanî ku vî tiştê hanê, vî babetê hanê bi duristî tê bigihê û bi duristî pê kar bike tune ye. Çunke ev kare ne karê kadroyên siyasî ye. Ev kare ne kadrê karê kadroyên îdeolojîk e. Ev kare karê wan kadroyan e kadroyên niştîmanî. Di vir de ez kadroyekî niştîmanî me. Ez ne yê Partî Demokratîk Kurdistan im ê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan im ê Partiya Karkerên Kurdistanê me ez. Baş çi pirsgirêk em ê gotina pirsgirêkê bi kar bînin dîsa. Belê. Çi pirsgirêk heye heger hinek alîkar bin tare di vî vê projeya han de. Ê nakin Wê çi çê bibe? Yanî hemî pawangêrî heye mantiqê yanî pawangêrî çi dibêjin îhtîkar. Îhtîkar. Belê e. Pa pawangêrî mantiqê pawangêrî di ser partiyê me de serwer e. Li ser partiyên me. Yanî ji ber wê çendê nirxên niştîmanî heta roja îro derneketine pêşberî kesekî derneketine gorepana jiyanê. Belê. Ez dibêjim min karî bersiva Lorîn Xan ez bidim belkî kêm be jî bes ez dibêjim bi vî rengî hanê min karî ez. Te bersiva wê te bersiva a ferhengê jî te hema. Belê. Yanî bi kurtayî ev ferhenga ku wê bê amadekirin ferhengeke Kurdistanî ye. Baş perwestiyaye. Belê ferhenga Kurdistanî û etîmolojîk e yanî bêjenasî ye. Tiştê giring tê de. Sedemê wê ne patolojiya wê ne. Je yanî zanistî mesela ev ê ez bibûre qusirê efû ke. Babetên ku ez ê bi kar bênim peyva ku ez ê bi kar bênim her peyvê ez ê herim ji xwediyê wê bipirsim. Mesela peyveke tipî be û kîjan beşê tipî? Kîjan beşê tipî? Urolojî ye, patolojî ye, binê bi kîjan beşe ez ê herim bi wî doktorî re ez ê rûnêm. Ez ê bipeyivim. Ez ê ji wî ez ê bistênim. Pisporî. Belê bi şêweyekî pisporane ez ê karê xwe bikim di vê rê de. Û ha li vê de re jî ne ez tenê me. Bi sedan hevalê me hene. Bi sedan hevalê me hene. Bes evan kesanan ne di partiyên siyasî de ne. Serbixwe ne, însanê serbixwe ne kurdperwer in yanî. Belê. Li gor raporê derbas bû me re tu ji dawiya salên 80 de ziman de mijûl dibekî berî wê jî. Belê. Berî wê jî. Rast e. Bêtir sih salê çi ye. Welê mixabin ta niha yek pirtûk nehatî çapkirin navê Dildarê Şeko. Ji ber çi? Ji ber ku ev ne karekî karê quretiyê ye. Ez aniha dibênim li ser Facebooka wan a li ser zimanê kurdî ew dipeyivin vir dûyê de te zanî dipeyivin. Bes yek ji wan a jî tiliya xwe dênêne ser birînê. Yani dûrî birînê dipeyivin. Çunke ne şarezayî yani di mêjiyê wan de ew tiştaya tune ye. Ev e karekî gelekî pisporane ye. Ez nikarim vî karê pisporane bikim lîskekê û ser Facebooka û li ser derîhan derîhan ez bipeyivim. Ew jî gunehkariyek e. Te zanî, ev vî karê hanê divêtin ku bê amadekirin. Bê kar, yanî ne ez tena bi tena xwe. Yanî heyet hebin, rûnên li ser peyvan em gengeşê bikin, peyvên peyvên çêkirî. Çêkirina peyvan di vê rewşa îro a zimanê kurdî de mirandina zimanê kurdî ye. Mesela Almanya, bo nimûne ez ê bêjim, Almanya salane li beramberî vê teknolojiya hanê, Îngiltere jî wisa, Fransa jî wisa, hemî welatên pêşketî wisa, beramberî vê teknolojiya pêşketî salane navbera 50 û 60 peyvî de çêdikin. 50 60 belê çêdikin. Çêdikin ew jî pispor yanî lijnê wan hene çêdikin. Yê erebî jî wisa li Siûdiyê wan jî wisa heye ev tiştekî wanî komîteyek wanî berfireh heye te zanî. Çêdikin û bêdeng derdixin piyasê. Didin kê didin ragihandinê. Belê didin ragihandinê. Hinek ji wana cihê xwe digirin. Milet zû pê kar dike, zû tê digihê. Hinek ji wana dimirin derin, bêdeng dimirin derin. Îro ro li Kurda hîç saziyeke me ya dewletbûnê tune ye. Hîç tiştekî me tune ye. Tu dinêrî her saziyek ser bi xwe bûyî zimanzane ku peyva çêdike. Her alavek ragihandinê. Belê belê. Her alaveke, her rojnamevanek, her bêjerek. Di ewî dî de bûyî ziman ewî zanek bûyî zimanzanek peyva çêdike û derdixe piyasê wan peyvana. Ê helbet wê zimanê resen bimre. Bê zimanê resen bimre. Û peyvê ku çê dikin jî ew bi xwe jî tê de ne hunermend in. Çimkî çêkirina peyva bingeha wê yasayî heye. Tu beramberî çi çê dikî, bi kîjan yasayê tu vê hanê çê dikî? Rêbaza wê heye. Rêbaza wê yasa ye, qanûn e. Her zimanek û qanûnên xwe hene. Anaka zimanê kurdî nêzîkî sîh qanûnê wê hene. Sîh qanûnê ev ê ku min tespît kirine, sîh qanûnê wê hene. Heta roja îro ji Celadet Bedirxan ve bigire tevlî Celadet Bedirxan û heta roja îro kê behsa yasayên zimanê kurdî kiriye? Kesekî behsa yasayên zimanê kurdî nekiriye. Çima? Çimkî bi ser ve nebûne. Bi ser ve nebûne. Hema wele axiftin min cîna ve berî lêkerê tê û lêker piştî nizam çi ne. Evana hemî yasa ne. Te yasaya vêya te derxistiye, li gor beramberî vêna jî yasayên teknîkê heye, teknîka ziman heye. Tê çawa teknîka ziman bikar tênî? Zimanê kurdî zimanekî tawangî ye. Tê di ku de ji bo ku muzîk neşikê tê çawa bikî tê bitewênî, di ku de tê bitewênî tu. Evan tiştane divêtin ku bi rêkeke perwerdeyê bi şêweyekî şareza bêne damezrandin û bi rêka perwerdeyê bêne belakirin. Ha, min dixwest ez vêya jî ez bibêjim hate bîra min. Zimanê kurdî, anaka her kes dibêje zimanê dayikê. Rast tê gotin e. Binêre, bes zimanê dayikê kîjan dayik? Her kes bo dayika xwe dibêje. Bo Rewşê dibêje, bo Eyşê dibêje, bo Helîmê, bo Fatimê dibêje, dayika min. Bes di vir de zimanê zikmakî û zimanê dayikê ji hev cuda ye. Me heta niha ev ya tespît nekiriye. Zimanê zikmakî ew ziman e zimanê dayika te Eyşê ye a Rewşê ye. Ê zikmakî. A zikmakî heta emrê te emrê zarok dibe sê sal çar sal zimanê ji dayika xwe ji sêmahiya di zikê ca xwe de distêne. Yanî wexta zarok ji dayika xwe li gor şirovekirina tipî ez dibêjim. Zarok got ji sê meh û çar mehiya xwe pê ve belkî ez zûtir dibêjim belkî bila bi şeş mehiya xwe pê ve heta ku ji dayika xwe dibe piştî neh meha 52 peyva fêr dibe. 52 peyva fêr dibe. Heta ku duhê sê salî çar salî hîna zimanê dayika xwe û ê derdora xwe fêr dibe. Piştî ku derin medresê fêrî zimanê dayikê dibe. Di vir de dayik dibi çi? Dayik dibi niştîman. Zimanê niştîmanî ye. Ne zimanê tê zikmakî ye. Cuda ye. Belê cuda ye ji vê derê. A di vê derê de zimanê me yê niştîmanî tune ye. Tiştê ku anaka em dipeyivin, hûn dipeyivin zimanê we yê zikmakî ye. Ne niştîmanî ye. Belê ne niştîmanî ye. Devokê mehellî ne hûn dipeyivin. Ez dixwazim vê ya bibêjim. Belê birêz bi dehan zimanzan hene li cem me ku dibêjin em zimanzan in û her demekê em dibêjin pirtûkek di warê ziman de teyî derket rêbaz nih danîne. Gelo ev firbûna van em nav bikin zimanzanan rewşek durist e yan tu çawa dibîne? Rewşek ne asayî ye. Qet. Rewşek eyn wek siyaseta me ya ku îro em bi rê ve dibin ew jî rewşeke gelekî ne asayî ye, ne normal e. Çima? Çimkî mesela ziman sazî ye, saziya dewletê ye. Mekanîzma dewletê di vê de sponsoriya wê dike, alîkariya wê, piştgiriya wê ya madî û manewî dike di vir de. Bes dewlet Destê xwe tê naxê. Destwerdanê tê nake. Heqê hîç partiyeke siyasî, heqê hîç îqtîdareke siyasî tune ye ku di saziya ziman de destwerdanê bike. Nabe. Ne karê wê ye. Dide te, piştgiriya te dike, a madî û manewî ji te re hemî asankariya durist dike, li ser te dimêne, li ser wan pisporê ku di wê saziyê de kar dikin, li ser wan dimêne ku vî zimanê hanê bi pêş xin, biafirînin, kêmasiyê vî zimanî bibînin, li dûr yasayên vî zimanî peyva biafirînin, têgeha biafirînin, lêkera biafirînin. Ev e karê wan e. Erê, ji ber wê çendî nabe ku partiyeke siyasî, îqtîdareke siyasî destwerdanê di vî karê hayê de bike. Ev yek. A di duayê jî her kesekî ji aliyê xwe de li zor gor aqlê xwe, aqlê min bi tena min, reya min, reya min, her kes bi reya xwe. Di reya min de wan e, di nerîna min de wan e. Evana peyvnê gelekî dijî jiyanê ne. Evan tiştana. Evan karê ku em dikin karê dewletbûnê, karê muşterek e, karê hevpar e. Ne karê mêjiyekî tenê ye. Karê bi hezaran mêjiya ye. Ku ancak em ka wê hingê em dikarin, em dikarin ku em bibêjin erê wela em siyasetê dikin, em zimanzaniyê dikin, em hemî nirxê xwe diparêzin em. Çê nabe, ya wek te gavanên te ji min got çima dernakeve tiştê te, çima dernakeve? Ah ji ber van tiştan dernakeve. Ez wê mesûliyeta hanê ranakim. Aneka ez gelekî serwer im di zimanê xwe de, hakim im di zimanê xwe de. Di zimanê kurdî de ez karim weke pisîkeke têr ku mişkekî bigire pê bilîze, Ez karim bi zimanê xwe bilîzim û ez karim peyva biafirênim û ez karim têgahê jî biafirînim û ez karim lêkera jî biafirînim. Ew şiyana min heye, ew taqeta min heye. E, bes ez ti carî vî tiştê halê nakim. Tiştê ku ez dixwazim û ez 100% pê bawer im ku ev ya di piyasê de wê ciyê xwe bigire, ez li ba xwe not dikim, têbînî wekû şane. Ez dê tênim, dinivîsînim û ez dihêlim li bendî wê rojê, ew roja ku saziyeke bê duristkirin û ez wana pêşkêşî wê heyetê bikim û ew heyet li ser vêya gengeşê bike û li gor yasayên zimanê kurdî qebûl bike û ez vana derxim piyasê. Çunke vê mesûliyeta hanê ez nikarim bi tena xwe ez çime me. Belê heman warî de bi dehan konferansê zimanan li dar dikevin ji salên notê ta niha û bi sedan zimanzan tevlê dibin û lê ta niha tê encam derneketî li warê ziman de. Ew sedem çi ye? Belê, ji sala notî de ev ya dest pê kiriye heta roja îro ve du sê çar sal rawestiyaye. Êdî kes nema çunke beravêtî bû. Beravêtî bû. Û mesrefeke pir mezin, mesrefeke zêde zêde mezin. Bes ji bo ku partiyên siyasî quretiyê xwe bikin binê vay ez tênim. Zimanzanê me hene. Ez zanî ez wan tênim ez wan vedihewênim. Te zanî bes ji bo propaganda xwe bikin. Bes ji bo propaganda xwe bikin. Ew ê bihatana li Silêmaniyê kom bibûna, ew ê ba wan kirana. Bi teyarê çûn û hatina wan bilêta wan ê bibiriyana. Xwarin û vexwarina wan bi heft roja, bi deh roja ew ê bidana wana. Piştî ku biçûna jî û kesekî tu kar jî nedikirin, ne dipeyivîn jî, ha ê bihatana ji xwe nûştana li wan guhdarî bikirina. Wan jî ew ê ew ê xwe yê muba çi dibêjin belaxe ye çi ye? Ewa belaxa xwe yê siyasî wê bidana wana jî li çepika xistana û herkê 5000 dolarek ji berîka wan xistana û lê xistana biçûna. Bes kesekî rojekê nepirsî erê çi encam da? Encam çi ye? Ê min çend cara hatin ji min re gotin ev min jî dawet kir, min jî vexwendin wê konferansê lê min qebûl nekir ez neçûm. Ez narim ji bo têrkirina zikê xwe ez narim wê derê. Ji bo ku çend quruşan hinek mele bextiyar an ê dinê an ê dinê filan kes û bêvan kes di bêrîka min xe ez narim wê derê. Ez hatim vê dê karekî bikim. Ew karê hanê ez binêrim ku dê her serî ner serî. Min dît ku naçe serî ew karê hanê. Bes kesekî piştî hewqa sal hewka konferansekê negotin erê çima neçû serî. Ji ber çi neçû serî? Ez bibêjim. Û min nivîsand jî. Erê ji ber çi neçû serî? Ji ber ku ê ku dihatin wê de yek ji wana jî ne ehlî wî karî bû. Negoncaw bûn. Negoncaw bûn. Negoncayî bûn. Te zanî di wê rê de. Wê bê ê ku bê çend heb olê ji xwe re çend pirtûkên li ser Swêdî xwendiye mesela Swêde wê li derbarî ziman wana de wê bi mantiqê Swêdî bê wê derê. Wê Fransî wê bi mantiqê Fransî bê wir. Ê Tirkiyê bi mantiqê Tirkî bê wir. Ê vir û ê Iraqê bi mantiqê Erebî. Ê Îranê bi mantiqê Fransî. Ê Qefqasê bi mantiqê Rûsî wê bê wê dera. Yanî dibû şîva gavana. Dibû şîva gavana. Şîva gavana piçekî xerîbî xelkê îro ye. Bes pîremêr bira ji pîremêra wan bipirsin şîva gavana çi ye ew baş zanin. Em ê girara qereçiya. Derê, e girara qereçiya. E. Ew ê bihatana wê dera rûniştana mesela dûrê de. Nasname, nasname û navnîşan kurdî bû. Bes tiştê ku dihat gengeşekirin û li wê konferansê dihat barkirin mantiqê zimanê dîtirê bû. Yanî herb bû di navbera, şer bû di navbera mantiqa de wê çawa li hevdu bikin. Ew li alîkî û a dinê jî me gavarnê ji min da xuya kirin, em kurd bi xwe, em kurd bi xwe şikestî ne. Ji layê derûnî ve em şikestî ne. Te zanî, em xwe beramberî xwe em xwe mezin dibînin. Beramberî xelkê jî em xwe gelek em wek pisîka ne. Wek pisîka ku av lê bûye. Û beramberî hev jî em şêr in, piling in em. Mixabin. Te zanî, û di her di hemî warê jiyanê de em wanê ne, em ev in. Ava piyasa me binêre, piyasa me yê siyasî binêre, piyasa me yê xebatê a dîplomasî binêre û piyasa me a zimanzanînê binêre û a perwerdê bibêne. Ev e rastiya me ye yan na? Rastiya me ye. Ê xilas. Mixabin. Min lê guhdarên hêja kesê dixwaze tevlî me bibe dikare ser rûpela me yê Facebookê bi ber press/erebî binivîsîn yan jî nemra WhatsApp 09 38 280 814 her wiha nemra erdê 429 101. Hinek name ji min re hatine ser rûpela Facebookê, Mesûd Abid bi êvar baş, mamoste helbestvan Can Brahîm dibêje bejna wêjeyê dostê hêja, Dildar Şeko, rêz û silav ji we û mêvanê we re, Ronahî dibêje, Ronahî Mehmûd êvar baş, bi xêr hatine, Cîhan Xelîl êvar baş, Mecliska Spora Feqe Husên silava dişînin, Abdullah Husên jî silava dişîne, spas ji bo we hemûyan, silavê we gihiştin. Piştî wergera pirtûka kes ji kesera te min prang Pranga. Pranga kevnar kirin. Rêbaza helbesta kurdî li Rojava hat guhertin. Ber bi nûjenînê biçû. Ev gotina Dildarê Şekoyî. Belê. Çê guhertin ket helbesta kurdî piştî vê? Nuke ez dixwazim vî tiştê hanê ez bibêjim di hemî zimana de her zimanek taybetmendiyê xwe hene yasayên xwe yê taybet hene. Yani helbesta serbest helbesta serbest helbesta Ewropî ye piştî teknolojî pêş dikeve êdî helbestên klasîk wezn û qafiye ji bo derbirîn ji bo îfadekirina êş û azarên heyî ne bes e. Yani gelek dirêj bin, gelekî dirêj bin ne bes e. Bes serbesta helbesta serbest bi hevokekê tenê tu karî gelek tişta bênî ziman. Ji ber. Yanî teknîk e, meselake teknîkî ye di vê rê de. Ji ber wê çendê, ji ber wê çendê serbesta, helbesta serbest di nav Ewropiya de pêş ket. Di nav welatên ku ji alî teknolojî ve pêşketî ne, di nav wan de ev tişta ye pêş ket, hatî ba me jî. Bes li ba Kurda serbestî kêşsaz heye. Di pirtûka Deham Ebdulfetah de jî derbas dibe ev tişta ye. Erê heger hûn vegerin wê dire, Deham Ebdulfetah jî vî tiştê hanê têne ziman. Serbestî kêşsaz heye. Ew serbestî kêşsaz kevnar e di nav Kurda de. Hemî stranên klasîkî ê Kurdî yanî ji Şakiro bigire heta bigê Mihemed Arifê Cizîrî, erê qewî saxa wan a, hemî kêşsaz in. Serbestî kêşsaz in ewana. Di wê rê de gava ku min ew pirtûka hanê min anî, yek, wê çaxê berî notî, berî notî, helbesta ku li vê derê hebû li Rojava, ji ber ku li ber destê wan ji çanda erebî pê ve tiştek tune bû. Wê hingê sînor jî girtî bûn, pasaportê her kesî nedihat. Yanî geriyana derketina însanekî ji Rojavayê Kurdistanê gelekî zehmet bû. Te zanî, yanî heta min di nîqaşê xwe yê siyasî de jî min ev gotin kir, min got belkî hûn şareza bin lê hûn negeriyane, ji ber ku hûn negeriyan şarezatiya we jî nîvco ye. Nîvco dimîne di vê rê de û min ji siyasetmedar re got ez vî tiştê hanê bi wan re peyivîm. Di vir de gava ku tanîn yek li ber wan ji mantiqiya erebî pê ve yanî ji seqafeta erebî pê ve tiştek tune bû. A di duwa seqafeta giştî gelekî lawaz bû. Asya seqafeta niştîmanî jî gelekî lawaz bû. Atifiyeta qewmî gelekî bilind bû. Bes kultura niştîmanî kêm bû. A netewî gelekî lawaz bû, bêserûber bû. Tê binêr û heta niha jî li vê dira helbestvanên ku îro hene piraniya wan a. Yanî istisna hinek hene gelekî xweş dinivîsênin. Bes bi şi, bi geş, bi gelemperî, bi gelemperî tê binivîsênî hemî berhemên wan a di navbera 200, 250, 300 peyvî de rûtê. Hemî wan peyva bi kar tênin. Wan peyva bi kar tênin. Bes kes lê nagere yanî ku vê ji xwe re yanî bi hezara peyvê kurdî hene. Çunke her ku tu peyva fêr bibî mêjiyê te jî pê fire dibe. Yanî anika seqafeta coxrafî pêdivî ye ji bo helbesteke xurt. Seqafeta tarîxî pêdivî ye. Seqafeta civakî, sosyolojîk pêdivî ye. Seqafeta niştîmanî a giştî pêdivî ye. Te zanî heta ku tu karibî helbesteke bi rêk û pêk derxî tu bên biafirînî. Ev li alîkî. A dinê ez dixwazim feya jî bibêjim. Ew bi xwe helbest nayê çêkirin. Helbest bi xwe tê ba te. Ji te re dibêje min çêke, min durist bike. Pê, pê min binijne. Min binijine. Wek dîwarekî, wek hosteyekî ku dîwar çawa dinijine, ew ji tişta dibêje min binijine. Ew helbest gava ku tê ba te, tê ba hemiya. Bes ji ber ku ew îmkanê wan î peyvê tun in ku wê xweşik li cihê wê wê binijinin. Ev tişta heye, ev kêmasiya me heye. Ji ber wê çendê ne ew gotina ku gavanê te got, min got, bes ne ez min gotiye. Yanî Deham Ebdulfetah jî gotiye û geleka Ebdulbaqî Yûsif jî gotiye bavê nizanim kê. Sedeqe. Na na. Sedeqe negotiye. Sedeqe na, sedeqe negot. Erê geleka vê peyva hanê got. Piştî ku ew pirtûka hanê derket, piştî ew pirtûk derket rewşa dariştina helbestê bi taybetî li Cezîrê guherîn tê de çêbû. Qedera helbestê hat guhertin. Hat guhertin belê. Mesela aleka gelek helbestvanê me nû hene. Ji Ebdulbaq Ebdulqadir Mûsa ez dibêjim bigire heta bigihêje Tengezarê Marînî û ên dinê wana erê di wexta ku dinivîsênin yanî bêhna Ehmed Arif gelekî xweş ji wan tê gelekî xweş. Ev heya serkeftinek e. Yanî ne bes ji bo min tenê. Ji bo wan jî serkeftineke gelekî baş e ev ê ya. Ev tiştê hanê. Belê. Derbarê helbestê dem bi dawî dibe mamosta. Mixabin. Me gelek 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 pirs ma. Dema çi bi dawî? Dema me ya bernameyê. Çi sû? Helbesta 33 gule. Belê. Ya Ya Ahmed Arif e. Ahmed Arif çend nûsiyat hatî nivîsandin piştî kuştina 33 Kurdan li Kaniya Zêfo li devera Wanê. Li Geliyê Sofya. Geliyê Sofya. Te vegerandiye? Belê ew. Bi awayekî. Belê yanî berî di 68 niha de Kemal Burkay wergerand yekemîn car. Ew şer û yek dinê heye Lorîka Adîloş. Erê. Her du belê di şêst û niha de ez behsa şêst û niha dikim. Kemal Burkay wergerand û piştî wêna geleka wergerandiye. Ez navê wan nizanim geleka wergerandiye. Lê gava ku min ew helbest wergerand. Ew min ew helbest ji ber ku ez di nirxê xwe niştîmanî de şareza bûm û ew bingeha min bingeha min niştîmanî gelekî xurt bû belê di folklorê xwe de jî ez şareza bûm. Min ev tişta dît. Çunke ji 33 kesan ji 33 kesan 46 adam Mahabad tê damezrandin. Ev ya bala xelkê vê jî dikişêne. Ji bo bala vê bala hanê bişkênin dewleta Tirkî biryarekê derdixe ku hinek kesa gunda xera bikin, hinek gund kesa bikujin. Ji bo wan çavşikandî bikin, bitirsînin ji wê dê ji xwe re nekin nimûne. Mahabad ji xwe re nekin nimûne yan jî alîkariya wê dê neyê kirin. Erê oja generalek bi navê General Mistefa Muxlalê tê minteqê 33 gundiya dibe geliyekî Geliyê Sofya û lê dê hemiya gulebaran dike, dikuje. Bes piştî ku xelk derin ser termê xwe tênin yek nemiriye di nav wana de. Yek nemiriye birîndar e wî radikin derbasî Ormiyê dikin, Makuyê wa dikin, wê dera nexweşxanê ew dî dibe Ahmed Arif derûwî dibêne. Li wir. Belê derûwî dibêne. Derbas dibe. Derûwî dibêne. Werhasil bi şêweyekî şêweya dibîne ji çawa dîtiye ez nizanim wê ya. Wî dibêne pêr dipeyîve. Ev vî kesê hanê çîrokê dibêje ji Ahmed Arif re. Ahmed Arif çi zimanî pêr dipeyîve? Ahmed Arif Kurdî zan e. Bes Kurdiya wî qels bû. Bes dîsa jî yanî jê fam dike yanî. Têne dike. Gava ku min ev çîroka bihîst û min li helbestê nêrî, min nêrd ku Ahmed Arif gotinê wî însanî, pirraniya gotinê wî însanî tercumeyê Tirkî kiriye. A ev ya ji min re asankarî dirust kir. Min lê nenêrî û min tercüme kir. Ez zanim çunke ez seykolojîya însanê xwe dizanim. Kurdekî, gundiyekî kurd gava ku lawaz dikeve, şikestinê dixwe û pesna dide, pesnê çi dide? Mesela tu stranê folklorîk tu temaşe bike, wexta ku pesnê dide. Tu zanî ku peyva ser hevdu rêz dike û di evînê de wisa, di mêrxasiyê de wisa, di hemî tiştî de wisa. Min ew manzara girt û min ew helbesta wî 33 gule min darişt bi kurdî. Ew bi xwe ez nizanim tam ketiye mantiqê kurdî de rûniştiye. Çunke a min a herî serkeftî derket duêrê de. Te hindekî jî me bixwîne. Belê. Ew xwe dirêj bû man dikim. Dirêj e bes ez ê hindekî bixwînim ji we re. Ev çiya dost çiya. Ev çiya çiyayê Mengenê ye. Bi avêjtina Elendê re li Wanê. Ev çiya çêlîka Nemrûd e. Bi avêjtina Elendê re li hemberî Nemrûd. Rexekî min qeşa digire asoyên Qefqas e. Rexekî min cil nimêje milkê Ecem e. Li gopîtkan goşiyên şembelîlkan e. Kevokên derçûyî li ser avan e û keriyên ahuyan refên kewan e. Mêrxasî nahête înkarê. Yeka yeka têke neçûn di şer de xortên vê deverê ji hezaran sal û vir de. De ka em çi bibêjin loo! Ev ne refên qulingan e, li asmana ne komikên stêran e. Dilê bi 33 gule 33 kanîkên xwînê naherikin bûne gol li vî çiyayî. Fermana mirinê bi cih anîn. Mija keske çiya û nivistî hişyar bayê elendê di nêv xwînê de gevizandin. Paşê hema li wê deverkê tivingên xwe sipartin hev, wiha bi zanayî paxilên me pelandin. Vecûtin hemî derê me ji hev xistin. Şûtika min î sor çêkirina Kirmanşanî, tizbîka min, tûtindanka min birin û çûn. Hemî jî diyarî bûn ji welatê Eceman. Em kirîv in, em xizm in, em xwînek in. Digel zomên xwe ve ho evan gundên tu dibînî. Bi sedsalan e ku em xinamiyên hev in. Em cînar in rû bi rû. Mirîşkên me tevlî hev dibin, ne ji nezanî, ji xizanî. Dibe ku ev be tawana me, ya ku bûye sedemê lêdana me. Hinavê me germî pasaportê nebûye. Êdî bi qaçaxçîtî, bi pêxwasî, bi xinizî, bi rêbirî derdikeve navê me. Kirêv her wisa bidûsîne jî warê min. Dibe ku hinek çîrok bizanin. Ev ne bûkikên gulan in, fîşekên domdoman in, parçe parçe ye ya di devê min de. Dest xweş. Spas mamoste. Dibêjin nivîsa wêjeyî guneyê wergerandin nîv belavkirî dimîne. Ne belavkiriya temamî ye. Û di helbestê de. Kesê ku wergerîne divê pêşî helbestvan be. Divê di rêbazê helbestê û nivîsa helbestê de têgihiştî be. Divê her du zimana de têgihiştî be. Ev her du pirsê me. Rast nivîs neyê wergerandin nê belavkirî dimîne, qurmiçî dimîne û kesê ku helbestê wergerîn çêrkerek e. Ev ya nivîskarekî bi eslê xwe Tûnisî ye. Bes li Fransa xwedî bûye. Di sala 77 de li ser vî babetê hanê lêkolînek kiribû. Di govara Asya Afrîka de derket. Tercumeyê Tirkî jî bû. Min jî xwendoye. Heta min jî min ew ê nivîsînayê min kir Kurdî. Min bela kir. Belê em. Dibêje dibê wergerandina helbestê gelekî ne wek romaneyekê ye yan wek pirtûkeke zanistî ye ya wek klasîk e. Yani gelekî hesas e a helbestê. Ji bo ku tu ew bi xwe dibêjin hin gelek dibêjin dibê helbest nayê wergerandin. Ne ne baş e wek meriv wergerê nayê çunke ewa xwe nade. Tîna xwe nade, çêja xwe nade. Jê wek te got tê qurmiçandin. Bes ew jî dibêje çi? Dibê belê bi şertekî Yani hinek şert hene jê re ku bê wergerandin. Ev ew kesê ku werdigêre divê di her du zimana de gelekî şareza be. Şareza be. Ya di dua jî ew helbestvanê ku tê wergerandin û ew ê ku werdigerêne divê di jiyana wî baş bizane û heger hinekî çêja be wê jiyana hanê, êşa hanê, wê hîna bi xêrtir bê. Wê hîna bi germtir bê ew helbestaya. Erê. A di vê rê de evan her du şertana esas in. Yanî hin û piştî wêna jî wek te got, yanî di wan kesê ku wergêrê dike di wan bi xwe de jî divêt ew giyan, ew ruh hebe. Ew ruh hebe yanî hebe. Yanî têkeve wî ewî dî. Bo nimûne aneka Alonso yekî Papuya ye, ji qebîla Papuya ya Hunûda ye. Ez dixwazim wê ya ez bênim. Tê binêrî heger ku ez nebêjim ev ya wergêr e, kesek nizane ku wergêr e. Bo nimûne a Hunûda ye. Dibê bapîrê min berê min da bakur. Da wek hirçekî aza bim. Berê min da başûr, da wek bazekî beza bim. Berê min da rohilat, da wek rêviyekî bi huner bim. Berê min da roava, da wek gundekî bîrewer bim. Berê min da asîman, da bêhêvî nebim ti carî ji Yezdan. Berê min da axê, da ji bîr nekim yekcarî vê daxê. Kurdî. Belê. Û a Hunûda ye yanî ev ya wergerandina min e ew jî ji a Alonso paşnava wî ji bîra min çûye a ya Alonso ye. Û gelek yanî helbestên mesela ên Pablo Neruda wana anaka min ne ji ber e. Yanî gava ku min nivîsandin min rê hinek helbestanê me yê Dihokê da. Te got wergere. Belê ê Muhsin Qoçarî wan min rê wan da ku ev ya helbesteke gelekî xurt e. Min got ev got helbesta te. Nivîsandî. Belê. Binêre tiştekî din ez dibêjim di vê rê de. Wexta min Ehmed Arif wergerand berî ku ez çap bikim çap bikim min hinek nusxe derxistin min da kesên heval ku ê ku li ser vî karî şareza ne. Min da min got hevalan dê binêrin di kê de kêmasî hebe ji min re nîşan bikin wê derê û heger hûn karibin ji min re biguherin yanî nêrîna xwe ji tê bidin xuyakirin min da wana. Piştî wêna ez hatim min da hevdu. Wê çax Ehmed Arifî kes nedinasî. Nehatibû yanî Kurdistana Iraqê û Kurdistana Sûrî nedizanî. Derbarê Ehmed Arif de ne gelekî şareza bûn, wî nedinasîn. Ez hatim ba Deham Ebdulfetah, nizanim ana kelime godarî dikim mamosta Deham. Eger ewî gotinek ji min got. Te zanî çi got? Got dildar min got çi got eyb ji te re lo got. Got helbestê kurdî ne got te çi navek lê kiriye got te zanî ji min got. Min got spasiya te dikim mesaja te gihişt. Erê tamam erê. Û rabû piştî ku mamosta Deham jî zanî ku êdî Ehmed Arif nas kir. Zanî got ez ê pêşgotinê binivîsînim. Nêzîkî 14 15 rûpela pêşgotin ji wê pirtûkê re nivîsand û me çap kir wê ya. Dixwazim vê ya bibêjim. Yanî gava ku tu binivîsînî gerek berî her tiştî te hay ji kultura xwe hebe. A xwê niştîmanî. Peyv beramber peyvê nayê tercûmekirin. Bi erebî tiştekî dibêje, di zimanê te kurdî tiştekî din dibêje. Bi kurdiya te tu dibêjî wela ez gelekî li ber te ketim. Gava ku tu vê tercûmeya erebî bikî dibi felaket. Te zanî. Bi tirkî jî wisa. Yanî her her kulturek taybetmendiya xwe heye, yasayên xwe hene. Divê tu wan yasaya, wan taybetmendiyana paşçav nekî. Paşguh nekî, heta tu karibî bi karê wergêrê rabî ji bo ku ew tîhn û germahî hebe. Belê. Me behsa ziman kir, me behsa. Helbestê kir, me behsa wergerê jî hinkî kir. Tiştek sêwî maye, ragihandin û rojnamegerî. Ezmûna te di vî warî de wilo kurtahî ji ber dema me bi ser ketiye em ê wilo hindekî ser biaxivin. Min dûra helbestekê jî bixwîn, helbesta dawî a Serdê û min bi dayî ku bernameya xwe. Ji hêştirê pirsîn. Got ma hêştirê kê dê te xware hew qexil dibêjin dibê xwaro maro ye. Kê dê te xware? Stê xwe xwar kir wê jî. Got ma kê dê milkar e? Got ma? Ma kê dê milkar e? Erê. Îca em ragihandina me. Ragihandina me dilê dilê kafira pê dişewite. Dilê gawira pê dişewite. Dilê gawira pê dilê gawira pê dişewite. Ragihandina me jî aynen wek me ye. Binêre, di warê yekîtiya xwe ya niştîmanî de me hîç karek nekirî, xwar û mar e. Di warê siyaseta xwe de heta niha me lihevkirinek nekiriye, xwar û mar e. Di warê dîplomasiyê de me hîç bingehek amade nekiriye, xwar û mar e. Hemî tiştê me xwar û mar e, ev ê ragihandina îca wê li çawa li kar be? Ev ragihandin wê çawa li kar be? Heta roja îro ez ê vê gotina hanê ez îdîa dikim, ez xwedî gotina xwe me, tiştekî me li ser erdê ji bilî şervanên me, Ji bilî şervanên me, çi pêşmerge û çi gerîla û çi hêzên me ê çekdarî, ji bilî şervanên me tiştekî me di berjewendiya me ya giştî de tune ye. Tiştekî me tune ye di berjewendiya niştîmanî de. Her hinek hene hinek ji bo îdeolojiya xwe dikin qurban, hinek ji bo malbatiya xwe dikin qurban, hinek ji bo diziya xwe dikin qurban. Yanî em xwediyê xwe û rewşeke wisa ne. Rewşa me ne asayî ye. Ne normal ev rewşa hanê. Bi kurtayî ez karim vê ragihandina hanê ji vî ve girê bidim çimkî berhemê wê ye. Ragihandina kurdî heye? Ragihandina kurdî tune. Tune ye. Tune. Belengaz e, perîşan e. Heft parça. Li hemî derê. Li hemî derê. Gelekî perîşan e. Belê. Spas. Mesaj xweş. Em ê xelkê xwe dayî bikin lê pê helbesta a me soz dabû hevdu. Baş e ew. Bi awayê tu dibêje. Ez belê e. Baş. Ew bi straneke kurekî xelkê Qefqasyayê xelkê ew diyê Ermenistanê wan de rabû. Belê. Ja ew straneke wî heye bi strana wî na min ew helbesta xwe jî ji wê strana wî na min îlham girt û min ew helbest nivîsand. Belê em ê bername xwe dayî bikin. Ez bi folklorê xwe ve gelekî girêdayî me. Belê. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Bûyer FM, em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro. Li stûdyo bi me re bû mêvanê me Dildarê Çeko. Spasiya wî dikin ku westiya û ev sihbeta xwe ji me pêr qedand. Her wiha dawî de spasiya hevalê me li ser kontrolê Darîn Hesen dikim û li ser weşana zindî Metîn Remadan û bara bû li pişt maykê Qadir Egîd ta xelekek nû û mêvaneke nû her bimîn di xêr û xweşiyê de. Spas ji bo guhdarkirina we. Stran bi vî rengî dest pê dike û ew dî ev e yekemîn car min stran û helbest yekemîn car min afirand ya di sala notî de li Duhokê min xwend di not yekê wana de û heta roja îro êdî hêdî hêdî pêş dikeve mixabin ez dixwazim ev vî şêweyê hanê gelekî pêş keve helbesta me ya nûjen bi folklorê me ve bê girêdan bi nirxê me yê niştînvanî ve bê girêdan. Wisan e nêr, wisan e nêr tu li min Bê to bê to dişewite dilkê min Wisan e nêr, wisan e nêr tu li min Bê to bê to dişewite dilkê min Ji awrên te, ji awrên te dayika baş Dilê min î, dilkê min î pir nexweş Ji awrên te, ji awrên te dayika baş Dilê min î, dilkê min î pir nexweş Dayê can. Min tu û cîhana me beramberî hev kir. Te cîhan dagerand. Paşê dayê. Min qewşanên asmanê te hemî yek bi yek têk dan. Û stêrên ku bi sedsalane rijiyane û yên ku niha jî dirijên, min hemî lêk dan û beramberî te kir. Dayê cîhan. Te ew jî dagerand. Paşê dayê. Min mistek axa welat, li ser bêndera Hurmiz, li ber reşebayê Ehrîman dêran, dêran, dêrand û beramberî te kir. Dayê can, tu û ew mista axê wek hev hat. Wek hev hat.